Naxwe heta ku Muhammed di nav xwe de nekine hekem û bi qanûna qerara ku daye jî bêhna wa teng nebe û bi timamî heta ku teslîm nebin îmana wa çênabe. Çi qa bi devê xwe bêjin em musliman in jî, çi qa bi devê xwe bêjin em bawermend in jî û li mêj jî bikin, rojê jî bigirin lê ku Muhammed di nava xwe de nekine hekem, qanûna Xwedê û pêxember qebûl nekin ew ne musliman in. Û xilas. Mesele safî ye, jeb zelal e. Gelî temaşevana wela ayet hê zehf in. Ez zanim dûvdirêj jî çêbû, vêga min aciz jî bûne lê li qisûrê nemêzênin. Em ê bêjin, em ê dewam bikin. Sûretê Nîsa ayeta 115. Wemen yuşaqiqir Resûl Kesê ku muxalefeta wî Resûlî bike, yanî pêxemberê min î axir zeman Muhammed aleyhî selatu weselam, kesê ku muxalefeta wî bike, min ba'dî ma tebeyyene lehu'l huda, piştî ku hîdayet, riya rast, jê re xuyayî bû, piştî ku hîdayet, riya rast, jê re xuyayî bû û hê jî muxalefeta Muhammed bike, Ve yettebi geyre sebîlil mu'minîn û bide pey şopa ne bawermenda, şopa wanê ku ne bawermend in, evê ku ne musliman in bide pey şopa wana, yanî îslam jê re hatiye. Riya rast me jê re gotiye û hê jî muxalefeta pêxember bike û herê bide pey riya qanûnê vanê kafir. Ê ne bawermend, Xwedê Teala dibê nuwellîhî ma tewella. Em ê wî di wê riya wî yê dalaletê de bihêlin we nuslîhî cehennem û em ê wî têxine cehennemê de we saet mesîren ew der çi vegereke pîs e. Ew cehennema bê çi vegereke pîs e. Yaw kam li vê ayetê bifikirin gelî temaşevana. Mêzene piştî ku hîdayet riya rast ji me re hat û em muxalefeta pêxember bikin û em herin bidine pey riya ê ne bawermend. Ka niha me wilo kiriya an me wilo nekiriya? Ev 200 sal e welatê Rojhilata Navîn welatê Mislimana. Piştî ku Îslam, Quran, Hedîs, dînê Îslamê, qanûna Rebbilalemîn, şerîeta Rebbilalemîn di nav me de bû, me muxalefeta pêxemberê xwe kir û em çûn li pey vayê ne bawermend, vayê ne musliman, Avrupa, Fillah û Yehûdiya em çûn li pey wa çûn. Layîqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzmiya wan, sosyalîzmiya wan, Îstanbul Sözleşmeya wan, hemî urf û adetê wan me anîne nav xwe. Mesela em li pey wa çûn. Me dev ji Quranê qera, me muxalefet bi pêxember re kir û em li pey riya Ewropayê. Em li pey riya demokrasî û layîqiliqa Fillah û Yehûdiya em çûn. Ava êdî Xwedê Teala jî Ev tişt anî serê me. A ben lomanê ev hatiye serê me. A mesele ev e. Gelê temaşevanan. Em dibê ma çima Musliman, dewletê Muslimana di vî halî de ne? Yani dewletê ku millet Musliman e ha, ne ku qanûn Musliman in. Çima em di vî halî de ne? Ji bo ku me dev ji Îslamê qera, me dev ji riya rast me qera, me muxalefet bi pêxemberê Îslamê re me kir, em çûn li pey Îstanbul Sözleşmeyê çûn. Em li pey layîqliq û demokrasî û komûnîzmiyê çûn, êdî Xwe Teala vanî serê me. Ev cezayê me ye. Êdî Xwe Teala bi destê van zalima, va kafira êdî me ceza dike. Ha mesele ev e gelî temaşevanan.